Belê temaşevanin Rojava TV, rêz û silav û hurmet û hezkirin ji bo we. Îro careke din ji bernama Çevçirayên Hunerê em li mala we ne, mîvanê mala we ne. Ji Navenda Çand û Huner a Cemîl Hûro ji bajarê Helebê bi xelekeke nû em li pêşberî we ne. Hêvîdar in ku wîn îro heya dawiya xelekê bi me re bimînin. Îro jî careke din Navenda Çand û Huner di mîvanên ezîz û hêja ji me re hilbijartin û hanîn û kirin mîvana bernama Şevçirayên Hunerê. Em ê niha her du mîvanê xwe bi we bidin naskirin, derbas cem wan bin. Em bi xêrhatina we dikin Mamoste Elî Dawûd ser seraser çava re wîn hatin. Çavê we sax bin. Ehla û sehla bi bernamecê we ve. Ez bergî we spas dikim. We em kirin nîvanê xwe. Nîvanê her marbetikê. Belê. Û şerefek mezin ji me re ye em bi nîvanê miletê xwe bin. Belê ser çavara wîn hatin. Mîvanê bernameyê Hîro, Şevçirayên Hunerê. Em ê niha mîvana xwe dî jî bidin naskirin. Hunermend, hunermenda me yî Nûdigînê Emîne Muhemed ser sera ser çavara wîn jî bi xêr hatin. Bernama Şevçirayên Hunerê kerem bike wîn jî dixwazin gotinkê bikin ji temaşevana re kerem bikin. Em spas dikin û em kirin nîvanî vê bernamecê. Bi xêr hatin ser çewara. Mamoste û dengbêj hunermend Elî Dawud di civaka me Efrînê de di nav hunermenda de dengbêja de bi nav û denge navdar e yanê ji demeke dûr dirêj de her malbetek her kesek di Efrînê de û belkî li deverên din li Kurdistanê tê naskirin. Hûn carek din bi xêr hatin mamoste Elî Dawud. We îro çi ji me re hazir kiriye? Em ê bi stranekê dest pê bikin û piştre em ê werin sohbetê bikin. Em nîvanê we ne û nîvanê miletê xwe ne. Em ê berîgî stranek filiklorî ji we re bêjim. Stranek kal û pîrê me ji mêj da. Stran navê wê stranê Heycanê. Heycanê. Belê. Kerem bikin wîn û temaşevana. O heylê heylê lê heylê lê heylê lê heylê heylê lê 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 lê. Hey canê tu cana mile canî Tu xelkê min î nazikî navgiranî Vê sibê te kirî û tu zanî Tu ji min re nebî tirê wî rezî wî xopanî Tu ji min re nebî bilbilê çayê Beyerzîtê serê sibe da dixwînê bi çi zimanî Tu ji min re nebî qîzek li qîza milanî Serê sibe da dike meşik hêlî û bi giranî Gava çavê min li bejn û bulavê te ket Hiş û sewda me hilhanî Hey lêy lêy hey lêy lêy hey lêy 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 lêy. O heylê heylê lê heylê lê heylê lê heylê heylê lê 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 lê. Hey canê dîsa tu cana mile canî Serê sibeda tu ber malê bavê te ra derbas bûm Te ken û henekê xwe bi min ra danî Te gurmistê xwe ra kir û hilhanî Di navbirê pêsirê min sewî sêvlekî xelkê da te danî Min nizanî sebeba vî serê min nizanî Ji min bibî kursek li kursê Hemzeyî pêhlewanî Di navberê dil û cigerê min da bi bostikê bi çartilya bi deranî Min nizanî tu dilhêsinî dilkevirî dilkevanî. Te tirba me kula, te kefenê min birî, te cinazê min lawkî xelkê bi xaşedî çî tirbê da danî hey lêy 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 lêy. Hey canê te çi kir, sebeba vî seriyê te çi kir? Min dî serê sibeda xemlika bîkaniyê li bejna xwe kir, li ber dariyê beden enesiyê sekinî, guliyê xwe badan pêrçema xwe şen kir, cakê me balozênê xwe dayê, min ji xelkê xwîn şîrînî delal mêze kir, min sekir serê sibeda şivk li şivka Hizîranê bi dest xwe kir, siyar dibîl qûndirê nazelînê Diyarbekir. Li ber kûsê mala bavê xwe şikinî, miyê xwe berdan pezê xwe ew kir. Hatî ya cî gundî wî da pezê xwe tev nikir. Hatî ya cî mala wî da pezê xwe tev nikir. Wê daxinê lêvê vê zalimê. Bi min bibîn hingiv û bibîn şekir, bi wê nekir. Hew bejn û bulavê xwe bi ser min de hol kir. Di taldê min û xwe de şorek lê hatî dikir. Wê daxinê dilê min kirî bihara rengîn tije gul kir hey lêy lêy, hey lêy lêy, hey lêy lêy. Lêy lêy lêy. Gelek gelek spas bavê Celêl. Mamostê me yê hêja bi rastî jî wek tenê tizbiyê te hana peyv gotin gotin li pê hev berdan. Ev stran bi rastî jî heycana min ê canê. Ev li ku derê çî bûye, ê kîjan herêmê ye. Bi rastî gelek dengbêjî yanê di Efrînê de pir pêş de çû yanê gelek hunermendê me, dengbêjê me stranin deverin din gotine. Ev li ku derê çî bûye? Ev strana ê herêma Efrînê ye. Herêma Efrînê. Erê. Erê. Yanê deng hunermendên me kevn ê kevnetor Wana giya gotin ev strana. Belê. Bes me anî ev strana tertîl kir. Bavê Selah gotî, giya gotî. Belê. Ê li ku derê yanê dîroka çîroka vê stranê yanê heycana min canê ji ku hatî yanê li ku derê çî bûye? Hev strana min ji dengbêjê me hunermendên me û ê kevnetur bir. Belê. Û ev strana teb'en strana kurdî ye. Li Kurdistanê dibêjin, li Başûr dibêjin, li li gidera vê stranê dibêjin. Bes ê me em Efrînî bi şorê Efrînî ne, bi lehcê Efrînî ye. Rast. Yanî wek em dizanin yanî gotina Beyazîtê tê de hatiye gotin, hatiye zikradin, Wêranşehir hatiye zikradin. Yanî li deverê Bakur yanî li Bakur hatiye çêkirin, bûyer li wi derê qewimiye ema dengbêjê me jî hatine gotine yanî vê strana. Va strana dengbêjiyê pir xweş e, destê we sax bin, dengê te sax bê. Ez qurban, stran meselen. Belê. Dengbêjê Umedê, dengbêjê Diyarbekirê. Belê. Dibên Heleb şêra şewitî. Erê. Qeyna û stran li Helebê çêbûye. Rast e. Behsê kirine. Behsê kirine. Yanî her bajarek bi tiştekî tê naskirin. Belê. Em dibên meselen em dibên meselen penîrê Helebê. Belê. Hingivê Kilis. Erê. Ew Entabê. Entabê. Ew Entabê. Erê. Yanî qeyna û stran li li Kilis û Entabê çêbû, stran li Giderê çêbûye ev strana. Belê. Û her bajarekî lehcê xwe bi tu nakî. Ê me em bi lehcê Efrînê dibêjin. Rast e. Ema yanî lehca Efrînê jî derê Entabê, derê yanî ciyê wê heye yanî tu balê xwe didiyê li wi derê gelek wextê dengkirinê wan û ê me pir nêzîkî hev diye. Nêzîkî hev diye. Taban gider em ke kurmancî doxê em den dikin, em giş nêzîkî hev de ne û em bi fikrê jî li hev de nêzîk in. Rast e. Dengê we sax bê bavê Celêl wîn her hebin. Em ê helbet hîn sohbetê bikin, hîn stranê di we guhdar kin. Bername Dirêj yanî bi rastî jî em ê heq bidinê yanî helbet temaşevanê me jî hîro we temaşe dikin hûn karin di demê din de jî silavê xwe bişînin rêkin dostê xwe hevalê xwe li hîro tedî li vê welatî gelek însanê me derbas Ewropa bûn çûn koçber bûn. Em spas dikin bavê Celêl. Ez jî we spas dikim ehla û sehla ser dil û cigera. Sax bê çavê te sax bin. Em ê niha werin cem mamoste Emîne. Mamoste Emîne carek din tu bi xêr hat ser sera ser çavara. Spas. Bû meraq hevalê te çandê hemûya gotin dengê mamoste Emîne xweş e. De ka em stranekê ji te guhdar kin berî em te nas dikin û te behsa ciyana we dikin. Kerem bike. We çi hazir kiriye niha? Stranî hunermend Sîpan Xelat. Belê. Kerem bike. Nikarim te ji bîr bikim, te ji dilê xwe dûr bikim, dilê xwe da te şakim. Tu buhara minî yarê, tu hebûna vî canî, sebram bi te nayê. Nikarim te ji bîr bikim, te ji dilê xwe dûr bikim, dilê xwe da te şakim. Tu buhara minî yarê, tu hebûna vî canî, sebram bi te nayê. Ez ne bi dilek bi hevdilan, dil ketime tem ji xwe re wiha xew nakeve bi roj û şevan wan her du çavan. Ez ne bi dilek bi hevdilan, dil ketime tem ji xwe re wiha xew nakeve bi roj û şevan wan her du çavan. Wey saeta te xweş, dengê te sax be mamoste Emîne, bi rastî jî te stran pir xweş got. Yanî ez nizanim ji kengî de te dest bi huner kiriye, emo te bi rastî xweş got. Ne rast e bavê Celêl, tu çi dibêjî? Ne bes xweş, xweşkir kir. Ne, xweştir kir. Xweştir kir. Belê. Silavê me jî ji Sîpanê Xelêt re hene mamoste, bi rastî jî stranekî pir xweş e. De ka ela hinkî behsa xwe bike mamoste Emîne te kengî dest bi huner kir? Spas dikim. Ez bi xwe salî 2015 de ez tevlî çand û hunera ya Efrînê bîm zaroktiya xwe de û paşê bedî koçberiyê me ji Efrînê ez hatim ez derbazî çand û hunera ya Cemîl Horo Helebê bîm. Bi derê. Hûn ji kijan gundî ne mamoste Emîne? Ji gundî Xelîlaka nahiyeyê Bilbilê. Wey ser sera ser çavara. Sax be. 366 gund me hene ne bavê Celîl? Belê. Xelîlaka Erê. li eşîrê Amkayê. Amkayê. Erê. Ha, dîrok e. Ew jî dîrok e. Belê. Silavê me li miletê Xelîlaka heye. Bi rastî jî ji giya re hene silavê me. Ji temaşevana re jî ê guhîr û li me temaşe dikin bi vê dengê xweş. Bi rastî jî pir xweş bû. Çand û huner ji bo we yanî we çawa ku hilbijart yanî we îxtiyar kir ev rê? We jî hez kir, kê tesîr li we kir, bandor li we kir? Bi çi rengî we yanî hûn derbas huner bîn? Tabê yanî ge hezkirinê me ji tiştekî re tune be meselen yanî me re nikênê vê tiştî bi ser bike û teban yanî hîwayê ye ev jî yanî tiştekî ji vê tiştî ye. Belê spas dikin mamoste Emîne wekî gotî bi serkeftinê ji te re dixwazin di vê rêyê de bi rastî jî dengî te destpêka yanî jiyana te yî hunerî tiştekî pir xweş e bi hêz te hatiye. Ez ê niha dîsa herim cem hunermend Elî Dawûd dengbêjê me yê Efrînê ê navdar. Niha strana we di rêzê de çi ye mamoste? Oy ser çovan yo ehla û sehla. Niha firqa musîqê çi ji me re lê xist ez ê wê stranê bîjim. Belê grûpa muzîkê jî maşallah îro bi bi hêz hatiye. Ey kirî fêkim sipî ber navê me zirnavî Ey kirî fêkim sipî ber navê me. Zirnofî Sobe wê zirnib derxe Def û dîlanê bi hev xe Sobe wê zirnib derxe Def û dîlanê bi hev xe Keç û xorta li nav hev xe Erd û ezmîn li hev xe Ev halê dinyê heva felek û çerxe Ev halê dinyê heva felek û çerxe. Kirî bi hevgin mirêz keço xurtê bineriz Kirî bi hevgin mirêz keço xurtê bineriz Kanî wa defa mezin Kanî wa zirna dirêj Li dilê keço xurta tu derxîn keser û êş Li dilê keço xurta tu derxîn keser û êş Ey kirîfê kum şefîk ber navê da zirnofîk Ey kirîfê kum şefîk ber navê da zirnofîk Zobeh wê zirne bi derxe Def û dîlanê bi hev xe Zobeh wê zirne bi derxe Def û dîlanê bi hev xe Keço xurta li nav hev xe Erda ezmîn li hev xe Ev halê dünyayê heva felek û çerxe Ev halê dünyayê heva felek û çerxe Grif تدغازي ماندن gerek tebike xandın Grif تدغازي ماندن gerek tebike xandın او هنره تی گوره بلند جای گوره او هنره تی گوره بلند جای گوره ای کریفکم شفی برنامه دا سرنوفی ای کریفکم شفی برنامه دا سرنوفی صوبه و جرنب درخه خودی لانب هرخه صوبه و جرنب درخه خودی لانب هرخه جو خورتان لب هرخه اردا عجمی لهف خی اب حال دنیای هوا فلک و چرخه. اب حال دنیای هوا فلک و چرخه. Grifet دواتي دفو زرنا براتي Grifet دواتي دفو زرنا براتي اوكم دكي خلاتي بن شان وشورتي اوكم دكي خلاتي بن شان وشورتي ای كريفكم شفيك برنامه دا زرنوفيك ای كريفكم شفيك برنامه دا زرنوفيك زوبه وزرن بدرخه دفو دیلان بهفخه زوبه وزرن بدرخه دفو دیلان بهفخه جو خوردن بهفخه هر عزم الله خير اب حال دنيا يا هبا فلك وچرخه اب حال دنيا يا هبا فلك وچرخه وای ساعت خوش دەنگێتە ساغ بێ مامۆستا علی داود بڕاستیژی سترانێکی پڕ خۆشی یانێ بووە تایە بمانەیە ڕەوشێکی یانێ تینێ زمین. ئەv ستران ئەی کریفێ کومسپیک ئێکەیە یانێش کۆهات کێ چێ کرد گوتنێ وێ ئاوازێ وێ. ئەv سترانە. Berî silav û rêz ji wî re ê Doktor Mihemed Ebdûyê. Şi'r, awaz û lehengiyê Doktor Mihemed Ebdû ye. Doktor Mihemed Ebdû ji ku derê ye Doktor Mihemed Ebdû? Bava Mihemed Ebdû ji gundî Gazê ye. Belê. Ji Efrînê ye. Ji Efrînê ye. Erê. Silav û rêz ji bo Doktor Mihemed Ebdû ji vir heya ciyê tilê. Bi rastî jî stranekî pir xweş e. We jî xweş got. Grûpa muzîkê jî xweş kir. Destê we sax bin. Bavê Celêl em dixwazin te bêtir nas bikin yanî li ku derê tu hatî dinyayê, ji kîjan gundî ye. Em zanin tu ji Efrînê ye bes hema me got 366 gund li Efrînê hene û navçeyê wê jî hene. E, kerem bike. Ez ji Efrînê me. Belê. Ji Avrînê lê ji Efrînê. Teban Efrîn nav lê kirin. Erê. Efrîn bi îtîbar av derke hew bi xwe Avrîn e. Rast e. Em li Avrînê ne nehiyê Reco gundî Cela. Cela. Em ji gundî Cela ne. Bavê min dêya min em ji Cela ne. Belê. El bavê xwe bavê min azan dida û hin jî stran yanê stran digotin gende. Him azan dida him stran digotin. Erê erê di cem el cami tune bû. Erê. Ji xwe re azan jî dida û stran min ji wî hefz kirin. Daxê şebabê wî hîna û deng yanê deng hîwa hîwayê wî ji strana pir hez dikir. Belê. Wa ji xalê xwe elimî. Xalê min jî dengbêj bû. Belê. Ji biçûka min de yanî em heft salî heşt salî bûn ez ji wan re elimî. Xalê we kî navê wî? Xalê min ji Hecemala vê re digotin Husênê Kût bi lexem. Husênê Kût. Yanî wî jî dengbêjî dikir û stran digotin. Wî jî dengbêjî dikir yek. Belê. Husênê Topo hebû. Belê. Husênê Heydî Topo ji Xalabşilik bû ji gundê Bililko bû ez ji wî jî elimî. Belê. Heva ji kuyê xwe de. Belê. Çend salî bû we dest pê kir? No hîn ji heft saliyê de min guhdar Guhdar dikir. E, min guhdar dikir. Bes em çîçikê mezin bû der em hatin Efrînê. Belê. Em hatin Efrînê li Efrînê me dest bi stranê kir. Belê. Em bîn dihe dewsê salî ji medresê em datikin ser mesrehê di ê mektebê yanê. Belê. Mesrehê di mektebê wê dixwine li cem me şebîbê der hebû em me ser mesrehê we Stran we Stran du me digotin. Û helbet li dewata jî we. Taban dewê em bîn dew pênc salî. Erê we dest Em diçûn destpêkê me bi dewata pê kir. Belê. Dewatê di hevalê me selef cihaz der tune bîn me cihazê misecelê di ew tînan me dawa derbas dikirin. Belê. Me ewel ferqa me di Efrîn de çêkirin teqrîben em dew şeş salî dew heft salî bûn. Firqe kîjan firqa? Firqê musîqî. Firqê me a firqê me musîqî dirbek bû. Erê. Û tembûr bû. Û pîkî me kirî bi xwe re tîne yek neqla pîk bi me re bû. Belê. Me dawet pê derbas dikirin. Paşê li Efrînê em mezin bûn, em hatin Helebê. Belê. Umrîm teqrîben 20 salî bû. Li Helebê me dest pê kir. Em derdiketin Îdê Newrozê. Belê. Taban doxa em derdiketin Îdê Newrozê hîn em li Efrîn derdiketin Îdê Newrozê. Rast. Paşê em hatin Helebê em mezin bûn me musîqa me xwend derkir. Musîqa jî we xwend. Taban min mehed musîqî Heleb min xwendî. Belê. Min mehed musîqî Heleb xwendî. We qedandî yanê bi dawî kiriyê. Min musîqa min ûd xwend. Erê. Manaya solfêc xîna usul el xîna yanê bi erebî dibêjin usul xîna. Belê. Min li cem û Zeyn el Hafiz xwend. Belê. Û doxê me ferqa çê kirî taban. Staz Ebdurehman Direî Xwedê rehma xwe lê ke. Rehma li gorê wî bê. Li gora wî bê. Ewel firqa di Heleb de min çê kir Mihemed Sebrî hebû. Belê. Ewel firqa me di Heleb de çê kir. Taban estûdyoyek li cem me bû, estûdyoyê Omer Fewzî, Şerq El Ewsat. Belê. Bes xêrê wî estûdyoyê tune bû, em li wê derê dicivîn. Belê. Û me firqek li wê derê çê kir. Firqê me Ûd bû, Mihemed Sebrî, Pîk hebû, ew Nay, Ebdurehman Dirêî. Belê. Ebdulkerîm Mehmûd hebû, Xwedê rehma xwe lê ke Mehmûd Welîd Hemdî hebû. Ji te re bêjim Tembîrvanê me Semîr Elî, silav û rêz ji wî re. Ji wî re jî silav. Osman Mihemed, eva ewel firqe di Heleb de ke musîqî me çêkir wê doxinê grûpiyê reqsê bî, Ferîd Sirûr, Xelî Qota, nevê Xelî Firqê, Xelîl Armanc, silav û rêz ji wî re. Firqê musîqî me çêk me yanê me ava kir, firqê reqsê jî Ferîd Hewna hebûn. Û li Heleb me dest pê kir. Belê baş e, yanî qederek kar û xebat di nav çand û huner de we kiriye diyar e. Lê tiştek balê min kişand, we behsa bavê xwe kir, xweş e, çûye ser dilovaniya xwe? Na, bavê min çûye ser dilovana xwe. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê li mîrê we bê. Sax bê. Yanî tiştekî bala min dikişîne li vi derê yanî tu dibê him mile bû û him stran digotin. Te dît belkî hinekî di nav civaka muslimana de dibê heram e yanê çawa yanê heva tiştekî balkêş e yanê tê çi wetayê civaka me vekiriyê yanê ne rast e. Heva îslamekî demokratî bî hedarî bî. Em dixwazin wê bêjin ya bi rastî jî. Îslamekî demokratî hedarî bî. Pir xweş e. Bes deqe matine Helebê. Erê. Taban hunermend Cemîl Horo nemir. Hunermend Cemîl Horo û niha em li çanda Cemîl Horo ne. Rast e, rehma Xwedê lê bê. Xwedê rehma Xwedê lê bê. Hewa mir, bes dengê wî nemir. Rast e. Di guhê me de, di qilaqê me de, di dilê me de Cemîl Horo. Em niha li çand û hunera Cemîl Horo ne. Cemîl Horo me pir vê re da stand. Belê. Em bi hev de re gelek çûn hifla û dera. Erê. Xwedê rehma xwe li Mihemed Elî Tucukê jî, min wî re pir da û stand jî, em çi pir hefla bi hazir dibîn. Wê daxinê bes li Helebê Dar Afrah hebî, me heflê xwe li wê Dar Afrah dikirin. Rast e. Ji xêrî rehmetiyê Cemîl Hûro û Elî Tucu hîn dengbêjên me, hunermendê me ê Efrînê wek hî dîn yanê? Hunermendê me Efrînê min gidîn, Elî Kopê min dî. Elî Kopê yek, Mecdê Hemşiçanê didu. Erê. Reştê Hemçûçanê lê Meştê Hemçûçanê. Reştê Hemçûçanê. Belê. Reştê Hemçûçanê û û min vî xwe çi bîm yek bîr kir ji Tilifê ye. Mecdê Hemgulîn. Hemgulî rast. Ha, Mecdê Hemgulîn. Mecdê Hemgulî rast. Mecdê Hemgulîn. Rehma Xwedê li wî Stranê Xemê Zalim û Der me yanê Mecdê Hemgulîn birokê wî jî hebû. Xemê Zalim te hazir kiriye niha ji me re? Min hazir kirî bes çi dixwazin em ji we re bistirên. Niha hazir yanî tu hemû perçokî jê bê lê te bi grûpê re hazir kiriye. Em bêjin. He? Em bêjin. Kerem bike em guhdar bikin hemû Xemê Zalim. Lê lê xema min zalim. Çelenga min zalim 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 zalim. Lê lê xemê dinê bi umrê min dipirse umrî min 1700 sal in. Diranê devê min ketine porê serê min spî bûye. Ez ê gencî xurtî neykalim lêy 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 lêy. Lê lê çelenga min xurtî neykalim. Xemê dînê ez nexweşim ketime ciya Ji derdî te re sibê heya bêvarê ji ûzî dil da ez dinalim. Lê lê xema min e bi sirtik bilind keve du meheke ez bikalim lêy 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 lê lê çelenga min e ji te re ez bikalim. Xemê dînê tu bi şimkên Şamî bi qundirê Helebê bi daqima Isforo Meksî bi fîstanê keş keş hoy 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 hoy. Lê lê xema min e bi şelwar û bi sol û bi xerpalem. Çelenga min e bi şelwar û bi sol û bi xerpalem. Tu bi makîne, bi teksî, bi amport û bi qesr û bi vila woy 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 woy. Lê lê xema min e fiqareyî tenik halim. Lê lê çelenga min e pirîşanî tenik halim. Gelî heval û biraka hezkirin zengîn û fiqare bîne nizaney. Mezin û çûkê nizaney. Xemê dîne tu kiva here tu kiva werey. Heger tu qebîl ke heger tu qebîl neke lê lê xemê dîne ez hevalim lêy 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 lêy. Lê lê çelenga min e ez hevalim. Hay dil hay dil hay dil hay dil hay dil hay dil hay dil. Xemê gala wa dîna hev bihare xweş biharey. Xemê gala wa dîna hev bihare xweş biharey. Li binyana gundê me bevdirra diçêrê berxûkarey. Li binyana gundê me bevdirra diçêrê ez bi qurbano berxûkarey. Xelkî wek zemanê berê li xweşî xaynay li sîkî xayna ez bi qurbano dikewin dewî sarey. Lawikon dîno min qe nizanî tu peya giyana xerab bey. Rûkê wer mala ber mala bavê min biskiney. Lingê çapê rakir lingê rastê dîne panikê lixe. Guştî guştî jûrva winixarey. Ez bi qurbana tevda winixarey. Tê qutkê ciyê bavkê minî tembelî bîçarey. Tê qutkê ciyê dêka min û pur hişîn waya cezîkarey. Ez bi qurbano te were ya lê heramiyê. Ez ê ji te re vekim Sîwsê Bişkûvê Entabê Şevkalbî Gurxedarey. Wê daxine deve xitik ximxima gewriyê nafelê gihara bi ser çavê min da berikîne xwîna sûre loy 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 loy. Ez bi qurbano bi ser çavê min da biherikîne xwîna sorey. Lawik û dînoy wextê xidanê min dihezîn ê bê gund û werin diz. Ez ê bim anê xewken bavo xewken. Heva nedizê mal û mewalê dinê ye. Heva aşiqê bejnê min û kîbarey. Ez bi qurban ez ê bim xewkin bavo xewkin anê xewkin. Şev yeke lala diz hezarey. Ez bi qurbano şev yeke lala diz hezarey. Bibe girik li girê pûsê sebatê girikî harey. Keriyê miya biqulbîn ez bi qurbano biherikîne xwîna sarey. Mila ji min û te ra bi nav û bi nîşan bê. Bi qasî dostikê li yara xwe hez dikir, ji êvara xwe dida heta siba Rebbil Alemîna li ber sikînî gişt xare. Ay dil ay dil ay dil hay dil hay dil hay dil hay dil. Gelek spas dengê te xweş bê bavê Celîl. Wellahî pir xweş bû xemê zalim. Bi rastî jî gelek dengbêje gotiye hema te pir xweş bû. Dixwazim tiştekî ji te pirs kim bavê Celîl. Te dî dengbêjê me, hunermendê me bi yanê bi perîşanî, bi belengazî bi rastî jî jiyan kirin. Yanê em bên tiştik di cîhana we de tu û dengbêjikî, hunermendikî bi we re tiştik çêbiye bi va rengî yanê we zehmetî kişandiye? Kanê çîrokek wergî ji me re hewal dê. Ez jî te spas dikim. Taban hunermendê di me wek mamoste Cemîl Horo, nemir Cemîl Horo, qehremanê hunermenda, xudanê dengê netewî. Taban Em dengbêj ji mêj dayên doxê meselen salê 75 û 70 el Helebê ez tim diçûm cem Cemîl Horo. Erê. Hewna jî pirîşan bûyîn. Em gefe qare bûyîn, pere me re tune bûyîn, em bi meşê diçûyîn, dihatin gidera. Û Cemîl Horo bizzet Diçû daweta se pere nedibirin kok. Em sê ro diçûn dawetkê pere nedibirin. Zehmetîk neqê min û Cemîl Hûr ro çêbû. Taban mamoste Cemîl Hûr û mielimê me hunermendê me yî mezin e û ez pê serî xwe ro dikim. Rojikê em çûn Sêf Dewlê dawetikê, dawati. Em çûn dawatê Me istira, me alam reqisandin da, me bi kêfşokirin dan. Elmuhim paşê dewatê, dawiyê, dewat xelas bû dawiyê, em kê werin li Sêf Dewlê werin Şêx Meqsûd, çayê Seydo, çayê Seydo. Belê. Walla em çûn b'dî dewat xelas bû li Cemîlûrû ku pere bi min re hene. Û çiqa Xwedê da wetê, got ti kê em kê meselen pera wedin, der bikin, vir da, wê da û der. Çiqa li ber Cemîl Horo gerîn. Cemîl Horo got, na, nameşê qîne û em kirî em em însanên wetenî ne, em tên daweta, em tiştekî nabin. Qebûl nekir. Qebûl nekir, na firingek qebûl nekir. Li Cemîl Horo got pere bi min re hene. Elmuhim em derketin li dawetê bi meşê. Demî jî haşa me qondrek ecer kiriye. Ê em kê teksê bigirin. Min re got pere bi te re ne heqê teksê. Heqê teksê çi qas e? Nîv wereq. Nîv wereq. Nîv koxet. Erê. Nîv koxet. Heqê teksê ne bi min re ye, ne bi Cemîloro re ye. Ya sîdî em li Sêf Dewlê em meşîn heta Şêx Meqsûd Çayê Seydo Bi meş. Bi meş erdê xinzîra. Cemîlûr jî ni malê xwe ecer li wê derê girtî. Qosî em meşîn ne Ke'bê qundiro bi me ve ma ne derman. Em hatin Merîl Sêfeddewlê heta ve der Şêx Meqsûd bi meşê teqrîben deh kîlometre ne. Erê. Em meşîn hatin î dezikî me em ortanê birçî ne. Em hatin Xaltîka Fîdan pîreka Cemîl Horo germîk be'can kirî Yenî dew jî tune bû. Dew jî tune bû. Ê wela min got saeta te xweş. Ê me pere ne me pere bibirino me yê qenvê dew di ber vexwaro. Ne te nas kir? Rast. Yanî Erê. Xwedê rehma xwe lê ke Cemîl Hûro yanî ji te re bêjim pir bi eyzat cefa yanî bi cefa derbas bû. Rast. Bi zehmetî. Xwedê rehma xwe lê ke hûn zarê wî çûçik bûn. Daxê em diçûn dihatin zarê çûçik bûn. Heva salê 1976 bû. 76 a. Erê. Belê. Rast jî yanê yanê wê demêk zor û zehmetî yanê lê hema ez dibêm ewek me'nak xwe hebû, wetak xwe hebû. Yanê meselen pê nedihesîn bi wa zehmetiyê, bi wa rehetbûnê. Ji ber ku zanîn çi kirine yanê çi dane, çi ked dane. Rehma Xwedê lê bê, li heme dengbêj û hunermendê me bê, çûne ser dilovaniya xwe. Bi rastî jî tiştî xweş yanê we got. Ev jî dibê dîrokî roj me ra gî tomar dibê û em spas dikin hevalê me li pişt kemîra sekinî ne îro destê wan sax bin bi rastî jî. Em ê werin cem hunermenda xwe Emîne carek din hele birin çi ji me ra hazir kiriye di rêzê de kîjana strana hazir kiriye. Stranî yê Hesen Ekaş dengê bilind. Kerem bike. Em guhdar kin bi hev re. çavê te Wek teyrê bûyeke dî Ketim xefk û navê te Tenê carek min tu dî Bûm esîrê çavê te Wek teyrê bûyeke dî Ketim xefk û navê te. Di eşqê danîne feyî Ez ketim bi navê te. Di eşqê danîne feyî Ez ketim bi navê te. Min zanî tu jî wek min. Min zanî tu jî wek min Arketiye navê te Dengê bilind bang dikim Ji te hez dikim, hez dikim Axa tu li ser dimeşê Ez li ser vê dikim Dengê bilind bang dikim Ji te hez dikim, hez dikim Axa tu li ser dimeşê Ez li ser mê dikim. Ez te hez dikim ji dil Soz didim ez yê te me Dinya tev de bibe gul Tenê zibil bi li te me Ez te hez dikim ji dil Soz didim ez yê te me Dinya tev de bibe gul Tenê zibil bi li te me Bila be ku ewana Çi bikim nexeme Bila be ku ewana Çi bikim nexeme Bila her kes zanibe Bila her kes zanibe Evîn ne eyb û şerm e Dengê bilind bang dikim Ji te hez dikim, hez dikim Axa tu li ser dimeşê Ez li ser li mê dikim Ah dengê bilind bang dikim Ji te hez dikim, hez dikim Axa tu li ser dimeşê Ez li ser li mê dikim. Wey saeta te xweş, dengê te sax bê. Bi rastî jî min tiştik bala min kişand, ev stranê te gotine niha bi rastî jî pir yanî ne stranî hesan in tu bê rehet tu bistirê yanê û steliqi jê re gerek yanê. Helal bê li te, bi rastî jî mamoste Emîne. Ema tu bi kê bandor bû yanê di deng di vê karî hunerî de kê bandor li te kir yanê zêdetir? Hunermend Hesen Ekkas lavê min ji wî re heye. Zatî min stranî gende got yanî ez pir bi wî bandor bîm bi dengê wî bi stranî wî yanî manê wî gelek xweş in û hunermendê me jin Şerîvan û hunermend Ednan Nemir Dilbirîn û yanî pir hunermendê me hene. Belê silavê me ji mamoste Hesen Akaş re jî hene ji vir heya ciyê lê silav û rêz rastî jî gotinê wê jî awazê wê jî pir xweş çêkiriye û dengê te jî xweş bû te hîn dewlemend kir û zengîn kir. Serkeftinê ji te re dixwazim. Bavê Celîl tu bi hêz î, hêza te têrê dike. Ne rast e? Divê bila bila mirin heba kalbûn tune biya, pîrbûn tune biya. Ne tiştekî we dibê. Divê mila mirin hebe kalbûn pîrbûn tune be. Pîrbûn tune be. Hema dilê te maşallah ciwan e ha. Na qurban em xort in e. Xort in ne? Weke in. Em tala me bi şebaba re ne em şebab in e. Rast e. De ka em stranekê bi dilê te ê ku herî xweş li cem te em guhdar bikin niha. Ez ê stranê mamoste Semîr Elî ji me re telhîn kir û kelîmat ê wî ne. Evo teb'en di salê 1980 teqrîben. Belê. Em ê niha bibîsin. Leno stran bi xwe li ser çi ye? Li ser em goçber bûne li Efrînê. Erê. Me bînê me bîrê Efrîn kirî û em dixwazin bîhnê Efrîn jî me kirî. Him bîrê Efrîn, him bîhnê Efrîn. Rast e. Efrîn bihuşt e. Bihuşt cinet e bi rastî jî. Yanê helbet we niha stranek ku me dixwast bêjin bes hema we amade nekiriye, hazir nekiriye. Carek din em ê guhdar bikin helbet. Kerem bike. Dê were yarê yarê, dê were gul biharê, dê were yarê yarê, dê were gul biharê. Yara min pir çeleng e, li dinê day deng e, tu were tu were. Dê were yarê yarê, dê were gul biharê, dê were yarê yarê, dê were gul biharê. Li nîşana evînê welatê me mûzînê tu were Ser çiyayên Efrînê bîra te dikim yarê tu were Li nîşana evînê welatê me mûzînê tu were Ser çiyayên Efrînê bîra te dikim yarê tu were Dê were yarê yarê, dê were gul biharê, dê were yarê yarê, dê were gul biharê. Yara min pir çeleng e, li dinê day deng e, tu were, tu were. Dê were yarê yarê, dê were gul biharê, dê were yarê yarê, dê were gul biharê. Ketime gurê tu were Ji bîhna nanê tenûrê Bîna te têkim yarê tu were Ji nalîna tembûrê Heliyam ketime gurê tu were Ji bîhna nanê tenûrê Bîna te têkim yarê tu were Dê were yarê yarê Dê were gul biharê Yara min pir çeleng e Lê dilê day deng e Tu were Tu were Dê were yarê yarê Dê were gul biharê Dê were yarê yarê Dê were gul biharê. Gelek gelek spas dengê te sax bê bavê Celêl. Ev stran wek wê mamoste Semîr Elî ez bawer dikim. Ev strana ey mamoste Semîr Elî salê 1900 teqrîben 77 we derna. 77. Ha. Ji mêj de ev strana. Rastî jî pir xweş e meqamê wê, gotinê wê awazekî xweş jê re çêkiriye. Ji vir heya Brokselê silavê me li mamoste Semîr Elî. Em silav dikin. Silavê di germ ji te re Semîrê min. Belê. Ez dixwazim hinkî behsê berhemê we bikim mamoste Elî Dawûd. Bi rastî jî yanê we wek ez dişopînim û min dişopand jî yanê hunera we, we di nav Tîrêj Efrîn de jî ez bawer dikim cihê xwe girtibû, kasêt we çêkiribûn, kasêtê we yê taybet we çi çêkiribû? Walla me kasêt gelek çêkirin. Belê. Ewel kasêt min çêkir. Kastê Sey Sifteh li cem Şerq El Ewsat Omer Fewzî. Belê. Heva wekî îzaakê bî ji me re. Leno xîrî wî îstirî li cem me tune bî. Belê. Heva teban firqakî me hebî. Belê. Firqê me Semîr Elî bî, Osman Muhammed, Ebdkerîm Mehmûd, Xwedê rehma xwe lê kê Ebdurehman Dirêî, Fewzî Hemo silavê rêz ji wî re jî û î li nav me bar kirî mirî jî Xwedê rehma xwe lê kê. Belê. Me ewel stran me Wehîde çêkir, Merre Merre Wehîde. Stranê dê Yalla Yalla. Min nav li te kir Nêrgiz. Teb'en Nêrgiz eva strana hevalkey hevalê min bû, navê wî Nazim bû. Nazim. Ji Basîfanê, ji Efrînê teb'en. Silav û rêz îze xweş e hewa silav û rêz ji gênde re jî. Belê silavê me jî jê re hene. Me stran gelek çêkirin. Belê. Ê ji wê stranayê ku em yekê guhdar bikin, wan dikevin destpêkê we çêkirine. Ê me çêkirin teqrîben umrê xwe 40 45 ser 45 sala re. Ku em bîranîna wî in bîrê xwe. Yala niha me wênin bîrê xwe. Merre merre wehîde te dibînim cem min îd e. Çûndinê tikê here sozikê bi vê dilî de. Leno di diya ji hevde hez kir. Belê. Li vê dinê ku em hevde nebin em ê li wê dinê hev dibibin. De ku em guhdar Gag mirazê me li vê dinê nebû ê li wê dinê bibe. Belê, kerem bikin. مرة مرة وحيدة تدبين مجمن عيدة ومرة مرة وحيدة تدبين مجمن عيدة جندن تكهري صوزك بباطل ده جندن تكهري صوزك بباطل ده ومرة مرة وحيدة تدبين مجمن عيدة ومن عيدة ومن عيدة. لو كنت بسفري مرنا ما يزوري لو كنت بسفري مرنا ما يزوري أمي هرن. Seferê Ji hev hezkin mîna berê Em ê herin seferê Ji hev hezkin mîna berê O merre merre wehîde Te dibînim cem min îde O merre merre wehîde Te dibînim cem min îde Cindinê tekê herê Sozêkin va dilî de dilî de dilî de. Te kirim komik hestî Xêr gunî min ji wî istî Te kirim komik hestî Xêr gunî min ji wî istî Rivîkî hatî dixwestî Ço tu vê rab dergestî. Rûfîkî hatî dixwestî Ço tu vê rab dergistî Lew ku ne sûcê min e Bavê min pir zalim e Lew ku ne sûcê min e Bavê min pir zalim e Çi bikim vê dinyê nebû Li wê dinê tê a min e. Çi bikim vê dinyê nebû Li wê dinê te ê min e Ew merre merre wehîd e Te dibînim cem min eyd e Çin dinê te kê herê Sozêkim va dilî de dilî de dilî de. Gelek gelek spas mamostê me yê hêja bi rastî jî te em çel solî şûn dodin ne 37 sola çel solî 45 sala 45 sola hev Ez diçîm dewatina erê mesela çûm dewatê şebaba belê şebab mezin bûn zewicîn Ez çûm dewetê zarê di wan. Zarê di wan jî. He maşallah. Wellahî û tu hîn jî saxil dinyayê di nav me de ye em bi te serbilind in. Elhamdulillah. Mamostê me yî delal Bavê Celêl bi rastî jî. Şebab in î. Xwedê emrkî dirêj bi we dê sihet û efîyetikî jî bi dê we. Bi rastî jî yanê niha te behsa strana evîniyê kir yanê ez dixwazim pirsikê pirsikim di navbera niha û berê de hezkirina wê çaxê çawa bû û niha çawa ye? Wîn wek hunermendekî çawa dibît? Hezkirinê wê demê. Belê. Hezkirin ji motorê dil de bî, ji ozê dil de bî. Hezkirina ku hey, hey bes bi serî lê vaye. Bi serî lê vaye. Sebeb çi ye mamoste? Ê sebeb berê şîrê dehê xwe dixwarin, ne ku şîrê nebatî dixwin. Ne te naskir çi ye. Ê taban esalet hey, em em na na ne serî giya dibêm. Erê. Ez li ser giya nabêjim. Belê. Ez li ser hina dibêm. Netenosker çû. Belê. Ê niko zemanê me magrafon û dîzan û tiqeniyê û Facebook û înternet tune bû. Rast. Me diçû misecilê di mezin tînan me dawet pê derbas dikirin. Hurnê wan a hene yanê. Belê. Me derbas dikirin. Ê niko Maşallah tîqeniyê li Fransa bi topê dilîzin dengî gêde tu li vê derê em dibîsin. Belê ez ditirsim mamoste Emîne biqherê tu hezkirina berê û niha tu hinekî tu dibê ew e. Ala kulen ez min negot serî giya dibim xwedê hezkirin dike di navê miletî me ke Belê. û di maverê me giya ke hezkirinê û înşallah bi fikrê em gil evde nîzîk bin. Rast e zat yanî armanca me jî hebû yanî di civaka me de di nava miletê me de tifaqek çêbibe, hezkirin çêbibe, em bigihînin azadiya xwe bi rastî jî ev jî hedef û armanca me ye. Belê em spas dikin bi rastî jî xweş bû. Em Hezkirin Belê. bi xwe ni'metek e ji Xwedê de. Erê ji Xwedê. Xwedê wî ni'metî li nav me pir bike Amîn. û me hezkirineke mezin mezin di navê me giya ke. Amîn. Spas dikim Bavê Celîl. Careke din em werin cem mamoste Emîne te çi ji me re hazir kiriye. Dema me jî hîdî hîdî ber dawiyê de rê ka ele binirin çi stran hazir kiriye. Stranî neçe gulê ê Diyar Dêrsim. Kerem bike. Em jî wê jî guhdar bikin. Tu berxê.